Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Ve bihi nesteîn. Allahümme ya müyessire kulle asîr ve ya men la yahtacu ilel asîr fe inne teshîlel asîri aleyke yesîr. Sehhil aleyna bifadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Malûmê cenabê we ye mewdû'ê ilmê li ser qewlê cumhûrê kelîme û kelam. Heta û heta hinek ji ulemaa peyvê mewdû'ê ilmê nehwê kelîme tenê ye. Erê birayê ezîz. Ê malûm e çi kelîme û kelam bin wek di derza pêş da Ev derza çenda ye? A şeşa ye. Derza şeşa ye. E, wek di derzê pêş de me got ne e, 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 tê ser mesela kelîme û kelamê. Derzê pêş de me got tê kelîme tu lefzê wê binêrî, ferdê wê binêrî, cuz'ek ji ferdê kelamê ye. Tu li mefhûmê wê binêrî, mefhûmê wê cuz'ekî e ji ê kelamê ye. E, bînaa li ser viya mewdû'ê ilmê nehwê kelîme û kelam bin li ser qewlê cumhûrê be jî wê çaxê dîsa heq e pêşî meriv qala e kelîmê bike. Ê halî le wî jî wê rîayetê kir. Got, El-kelimetu lefzun wudi'a li ma'nen mufred. Ev ku bi kurtayî tarîfa kelîmê. Îcar kelîme çi ye? Kelîme çi ye? Got, El-kelimetu û wehye el-kelimetu heçîka kelîme. Vê kelîme ewil li ser îştîqaqa wê bisekine. Deqîle hiye û wel kelamu muşteqqanî minel kelmî bi teskînîl lamî. Kelmî. Li hatiye gotin ku hem kelîme hem kelam Muşteqqê ji kelmê ne. Muşteqqanî tesniya muşteqqun. Fi'la wî îşteqqe yeşteqqu. Netîce babê îşteme'e yeştemi'u. De divê kelîme û kelam muşteqqê ji kelmê ne. Esas qîle sîxa temrîdê ye. Mana wî ew qewlê ku di ser da bê te dî hinkî zeîf e. Loma tebîr daye bi qîle. Ama ji ewwel va nego hiye wel kelam. Go qîle Hiye wel kelam muşteqê ji kelmê ne. Lê kelm mana cerh bi fetha cîmê ne curh. Curh nefsa birînê ye. Cerh birînkirin mana mesderî ye. Xestekerden. Temam kalê min. Birînkirin bi mana mesderî ye. Îca ji xwe bi qîle îşaret kir ku ev munasebeta tedî îştîqaqê di vir de zeîf e. Madem ku muşteqê jê ne, îştîqaq çi ye? Îştîqaq çi ye? Îştîqaq ewwela du qism e. Erê roniya min. Îştîqaqa emelî heye. A ilmî heye kalê min. Îştîqaqa emelî, îştîqaqa ilmî heye. Îştîqaqa emelî en tenqule he maddeten ila maddatin uxra, ila ebniyetin ve siyagin uxra. Ke neqlî. المصدر مادة المصدر إلى الفعل الماضي والفعل المضارع وغيره. يعني مادەکی tu neqil bikî bi bal maddê din ba. Erê emel tê de heye çunkî. Lê xebat tê de heye. Nesre tu dikî nesere, yensuru, nasirun, mensur. Ji viya re tê gotin îştîqaqa emelî. Îştîqaqa îlmî ise erê a îlmî ev e, en tecide beyne lefzeyni tenasuben fil hurufi wel ma'na û hetta fit tertîb. Tey vê gamê qal bikin çunkî di vir de sê qisim dertên meydanê. Erê en tecide ew tecîda di wir de ku alim zikir dikin bi me'na te'leme. Tu munasebeta di nava du lefza de tu zanibî di munasebet. Bi wê munasebeta di navbeyna du lefza de tu zanibî. Ew munasebet îca di hurûfa de, di me'nayê de ya tertîbê de. Erê roniya çavê min. De îca îştîqaqa îlmî jî li ser sê qisma ye. Li ser sê qisma ye birayê min. Sexîrun we kebîrun we ekberun. Çawa ku di serê merahê de ez carna ji feqîra dibim li wê de binêrin van eziyê berê, teb'ê berê sehîfa şeşayê a heftayê erê di wir de Xwedê jê razî be beyana her sê ewkê îştîqaqa kiriye. A sexîr en yekûne beynel lefzeynî tenasubun fîl hurûfî wel me'na wet tertîb. Di her sêya de fûl, tê hinek erebe hene dibê evana fûlin fûlî. Yani tişkî kêmayî tê de tune ne. Ne di hurûfa de, ne di me'nayê de, ne jî di tertîba hurûfa de. Mesela weka tu dibê derebe muşteqê ji derbê ye. Were ye. Ha, hurûf dat rê bê. Were ye. Me'na lêdan, lêxistin. E, û tertîba hurûfa jî dat rê bê. Dat li pêşiya rê, di her diya da jî rê li pêşiya bê. Ê ku bi vî şeklî be, jêr tê dibêjin çi? Îştîqaqa sexîr. Îştîqaqa sexîr. Û îştîqaqa kebîr heye. A kebîr en yekûne beynehuma tenasubun fil hurûfî wel me'na dûne tertîb. Ew tertîb tê de tune kalê min. Wek cebeze mesela tu dibê muşteqê ji cezbê ye. Erê? Tê jî mana quwet kişandin yanî. Tê ji kişandinê de jî quwet lazim e ne? Ku meriv tiştekî bikişîne. Wek dibê cebeze minel ceb minel cezbî. Ha, di vir de hurûf temam in. Cîm, zal, bê. Erê? Û û mana jî yek e. Lakîn tertîba hurûfa he ne yek e. Ev ya bû a kebîr. Yani sebebê ku dibê sexîr, kebîr, ekber ji bo rehet gihîştina bal wan ba, helkirina wan, fehmkirina wan. Ev ya piçikî mestir bû, girantir bû yanî. Loma jê re dibên kebîr. A ekber en yekûne beynehuma tenasubun fî ekserîl hurûf binê di ekserê hurûfa de ne ev ya tenê ne kafî ye. Û wel mexrec û di mexrec de jî yek bin. Wek tu dibê neeqe muşteqê ji neheqê ye. Neeqe muşteqê ji neheqê ye. Ê her du jî mana zirrîn e. Tê efû bikin ker nazerrin. He? Tev jî bi wê manê, mana dengê xeyrê adetî derxistin. Neeq, neheq. Ekserê hurûfa nûn û qaf di her tê sê herf in. Du herfa da wek hev in. Nûn, qaf. Lakîn ê yekî eyn e, eyn, ê yekî hê ye yanî. Binê bû munasebeta navbeyna wan da bû ekserê hurûfa da, eynî zeman manayê da jî. Ema tertîb mertîb tê de te dî nayê mulehezekirin o di mexreca de. Tê wek eyn hê. Evane mexrecê wan tev ê helqê ne. Ji qirikê dertên kalê me. Piştî me viya fehm kir di îştîqaq ev e. Ayrıca ez dixwazim ez tiştekî din jî di vir de bêjim. Carna di kitêba de tê, tê dibê muştequn, carna jî dibê me'xûzun. Erê, binê carna her du teref îsm in ha. Ê îştîqaqa bi vê mana ku me got tê de naselihe, te dî di wir de got me'xûz in. Me'xûzê ji vir e. Ha, îja daîra exzî, inne daîretel exzî ewse'u min daîretil îştîqaq. Mana wê, ê îştîqaqa ku em dizanin teyî hinek şurût hene jê re. Welê, ê exzê dertê dervayê wan şurût ba. Daha am be. Erê, tu dibê viya ji viya hatiye girtin. Loma dê daîra exzê ji a a îştîqaqê daha firetin e. Ev ya were car cara jî ku dibê me'xûz e dîsa bi mana muşteq e. Yanî carna bi wê manê jî tê bi nefsa mana îştîqaqê. Ev ya jî meriv ji bîr neke meqam bûya bellî dike yanî. Hiye wel kelamu kelîme û kelam muşteqanî minel kelmî bi teskînî lam. Muşteqê ji kelmê ne ne were. Bi teskîna lamê, sakinkirina lamê, bi sukûna lamê. He? Kelm, kelm. Erê roniya çavê min. Lê şermoniyê da ji tê bîra we tey digo kelîme. He? Tey kelîme li ser mesela kelm û kîlm û çi? Kelim. Tey sê wer digotin no. Sê ewa bi hawa jê diqetandin. Îca viya muşteqê ji kelmê ye kelm. Kelm çi ye? Ve huwel cerhu. Ne curhu ha. Wek gavkadinê min got curh nefsa birînê ye. Cerh birînkirin. Mana mesderî. Dê wê çi ecîbe ku xestekirdin. Erê birayê ezîz. Çima her du kelîme û kelam muşteqê ji kelmê ne? Erê ey bîne munasebeta navbeyna wan da zikir bike. Yani çi munasebet heye? Got li te'thîrî me'anîhîma fî nufûsî kel cerh. Ji bo tesîra meaniyê kelîme û kelamê, mefhûmê kelîme û kelamê di nifûsa da, erê di nefsê însana da bîna birînê. Yanî çawa birîn, birîna ê ku birîn dike, tesîr dike di nefsa mecrûhê de, E kelamê mutekellimê jî tesîr dike e di di nefsa muxatebê de kalê be. Di ew tesîr çi menfî be çi musbet be. Carna bi kêfxweşî ye, carna tu dî bi acizî ye. Were ye. Eh dibe li tesîrî meanîhima Esere yu'essiru te'sîr, te'sîra me'anî, cem'a me'nayê, me'na ma yuqsedu minel lefz. Esas ma yuqsedu min şey'in, ku meriv bêje min lefz jî di wir de jî kêm tê. Lê mesela tu lewha datînî ser rê ku rêya xwe şaş nekirine, ew jî me'ne jê re heye. Werê ye ema ne lefz e. Ma yuqsedu bi şey'in, hema meriv bibêje daha xweştir e. Ji bo tesîra meaniyê wan e fîn nifûs, di nefsa sami'a de, nifûs cem'a nefsê, kel cerhî, de tesîr dike jî kel cerhî, muteelliqê bi tesîrî ve. Bîna, birîna, ê ku birîn dike di birîndarê de. Di birîndarê de. Înşallah çêbû. De ca hinek bi farsî divê xeste kerden, hinek divê rîş kerden. Eh. İnşallah çêbû? Belê. Tabi mana wan ê lexewî ha. Oldu babo. Ew mana ku luxet ji wan tê fehm kir ji wan kelîme ha. Tesîr dike. Di nefsa sami'ê de. Di nefsê ê qarşî de kalê. İnşallah çêbû? Ê weqed ebbere ba'd şuaraî. Tey di vê tabîrê de ku divê weqed ebbere ba'd şuara îşaret dike ku ev teşbîh teşbîh teşbîha kelîme û kelamê tey bicerhê elaqakî muteber e. Tey gulan qed ebbere ba'd şuara. Hinek şaira. Ê malûmê cenabê we ye meşhûr di nava feqiya de divê qailê vê şi'rê, a şi'ra ku em ê bixwînin, divê Hezretî Elî ye. Di vî gotina ha de ku divê we qal ebbere ba'duş şu'era, divê ku ne qail ne Îmamê Elî ye kalê min. Qail ne belliyekî ye, ne melûmekî ye. İnşallah çêbû. Çimkî hinek alima gotiye, divê wek Şarihê Kazeronî gotiye ku dedî qailê wê Îmam Elî ye. Îca ku jî got ba'd şuara he te'rîda di ber ê wek Kazeronî de demek ku qailê wê ne bellî ye, ne melûm e, ne Hezretî Elî ye. Îca tor hinek daha hinek pêş de çûne. Gotine te dî ku divê we qed ebbere ba'd şuara divê îşaretê val sûretê şuara va dike. Îşaretê val hinek însanê te dî ku hatine wesifkirin di sûretê şuara da. Ê ku hatiye wesifkirin jî dîsa divê Îmam Elî ye. Ev ya beîd e, dûrê ji heqîqetê ye, dûrê ji ew e. Munasebetek hêç ne yanî ji xwe ber çêkirine ela kullî hal. Erê, ister Hezretî Elî radiyallahu teala anhu, ister tamam xeyrî wî, tedî hûn dizanin di kitêbê nehwê de di îstîşhad delîl di ya ayete ya hedîse he ya şi're ya jî kelamê bulegaa ye. Erê, îja ku gotiye ba'du şu'era He? Dê ve îşaretê bi bal ku ev teşbîha hanê elaqakî mu'teber e, î'tîbar pê tê kirin. Ve qed ebbere, ebbere yu'ebbiru babê ferrehe. Erê, te'bîr dane hinek şu'eraa cem'a şairê, vanê kelamê mewzûn, he? Tertîb dikin. An ba'dî te'sîratîhima, He, di heqê hinek tesîrê kelîme û kelamê de de tabîr dane jî bîl he curhî. Ez dibêm îca di vir de he he û dibe cerh dîsa wek berê jî. Curh birîn, cerh birîn kirin. İnşallah çêbû. Tabî dime ba'de şueraat tabîr dane ji pêş hinek tesîratê kelîme û kelamê di nefsa de bi curhê, bi birînê weya bi cerhê, bi birîn kirinê. Heythu qale Îcar curh be daha xweştir e yan şi'rê ew tê fehmkirin. Dibê cîrahatü sînanî, cîrahatü sînanî leheltiyamu wela yeltamu ma cerahel lîsanu. Dicevirin ciyê xencera lê nacevirin ciyê xebera. Erê, gotinê pêşî ya. Gotinê bav û kala jî he dedî mana bi mana vê şi'ra hanê de. Dicebirin ciyê xencera lê nacebirin ciyê xebera. Gotinê nexweş. Tesîra wî heta tê fehmkirin ku ji ê birînê jî daha girantir e. Cîrahat bi kesra cîbê. Cem'a cerahetê. Erê. Cem'a cerahetê. Cera cîrahatû sînanî. Lê ew bi kesrê cem'a. Mufred cerahet bi fethê. Cîrahatû sînanî. Birînê sertîra. Birînê sertîra lehel tiyamu jê re cebrandin, leînbûn heye lê belê wela yeltamu ma cerehel lisanu leîn nabe, nacebire ma ew birîna ku cerehel lisanu yanî cerehehul lisanu ku ziman birîna ku ziman vekiriye. Birîna ziman erê yanî leîn nabe nacebire. De îca qurban cîrahat û sînanî cîrahet cîrahat cem'a cerahetî. Erê ez sînan sertîr sernîze. Nîze her hal de ji tîrê re ez dibin nîze. Farisî. Serê tîra Leheltiyam û cîrahatû mubteda ye, Esînanî mudafû îleyhî ye. Leheltiyamun tê îltiyam mesderê babê îltame ye. Îltame yeltamû esas îlteeme yelteîmû ye. Ji bo texfîfê hemzê qelb kirine yê, yê jî qelb kirine bi elîfê. Bû a leha xeberê îltîyamun e. Îltîyamun mubteda ye. Cumlê îsmî dibe xeberê cî ra hatû. Weya xwe ta leha car û mecrûr, îltîyamun failê car û mecrûr a. Cumlê zerfî ye di mehellê ref'ê de xeberê cî ra hatû. Bû qurban. Ama wela yeltamu layê nafiye, wawa atife layê nafiye, erê ya jî wawa haliye, dikarî haliyetî jî mane bikî, di halêk wela yeltamu layê nafiye, tedî ma û layê nafiye ku daxilî ser fi'la mudari' bibin, fela tuxeyyiranî sîxetehu. Were ma yensuru la yensuru. E. Wela yeltamu ew jî wela yelteimu ye yanî. Xwe babê îctemae ye fiil. Îca qelba yê ku elî hemzê de giran e. Ku dike bi yê qelba yê jî tedî halî le qaîde tê meydanê qelba yê jî dikin bi elîfê. Wela yeltamu erê yeltamu fiila mudari' ma mayê mewsûl e mehelle merfû' Failê la yeltamu ê la yeltamu. A el-lisa cerahe fiil, el-lisanu fail, aid mehzûf e. Yani cerahehu'l-lisanu. Cumlê cerahehu'l-lisanu dibe silê ê mayê kar. Dême dicebirin ciyê xencera lê nacebirin Ciyê xeber e. Temam? Hava şair hawê ku îfade kiriye di vir de tesîra gotina peyva îştexaliya kelîme û kelamê ji ê xencer û şûr re tîra daha girantir e, daha bi tesîr e. İnşallah çêbû. Wel kelimu bi kesri lami kelim kelim cinsun la cem'un. Tê Siyotî we xwendiye di wir da jî tê el kelim. Ve kelimetun biha kelamun qed yu'em li wê texmê yanî gavê tê kelîme û kelam û kelim li wê de Îmamê Siyotî didî îşaretê bal îxtîlafa di kelîmê de dike kalê min. Eh, di vir de jî wel kelim bi kesrî lamî cinsun la cem'un. Cins e ne cem'a roniya çavê min. Ke temretin we temrin. Yanî ferqa di navbeyna wan de navbeyna mufred û mufred û wan de bi tê ye. Temret, temr. Kelîmet, kelim. Erê roniya çavê. Kurtê wî di mesela kelimê de guhê xwe baş bidinê sê mezheb hene roniya min. Sê mezheb hene. Îca berî bi têkevin van mezheba di heqê ew kene şi'rek dijî heye. Ku dibe cîrahatü sînanî. Dibe we kullu cîrahetin feleha dewa'u we kullu cerahetin feleha dewa'u we su'ul xulqi leyse lehu dewa'u. Her he birîn jê re îlac heye lê îlaca exlaqê pîs tune ye. A wel ev kelîm tê de sê mezheb hene gelî biradera. Sê mezheb hene. Erê yek jê ji xwe îsm û cins e. Wek ana me got. Cumhur wer dibêje. Mezhebê cumhurê he ku kelim îsm û cins e kalê min. Wê çaxê îsm û cins çawa ye? Lefzê wan mufred e, mana wan wek mana cem'ê ye. Mana wan wek mana cem'ê ye. Ê di dua cem'e divê hinka gotiye ulema wek Zemexşerî. Gotiye cem'e kalê min. Xwediyê Lubabê gotiye cem'e. E cem'e. Ê sisêya hinka gotiye îsm û cem'e. Ew jî ba'dê ulema gotine kalê min. İnşallah çêbû? Ê tabî di vir de gelî biradera tê me got îsm û cins. û cem' û îsm û cem'. Were ew çi ye? Ew çi ye? Ew çi ye? Gavê ku heta însan tê ferqa di navbeyna wan de fehm neke, malûm e hema ha cem', ha îsm û cem' he? Yanî ti lezetekî ji wir hilnayde. Îca cem' tarîfa wê ev e. Dibê ma delle ala ahadihi bil mutabeqe. Ma delle ala ahadihi efradihi bil mutabeqe bi delaleta mutabeqî. Yanî gavê ku cem'e bête zikirkirin temamê efradî wî jê têne fehmkirin. Yanî delaletî ser temamê efradê xwe dike kalê. Oldu. Lê gavê ku te got cae Zeydûn e, her wekî tu bibêjî caenî Zeydun we Zeydun we Zeydun we Zeydun we Zeydun îca malûm e tesnî û cem îxtîsara etfê be. Erê roniya çavê min. Yani yek hebek ji berî nafilit. Îsm û cem ew jî ma dele ala kulli wahidîn wahidîn. Ji efra kulî wahidîn wahidîn ama lakîn te dî ferq heye di ortê de. Ew bî tedammun. Ne mutabiqî. Tê û delaleta mutabiqî û tedammunî û îltîzamî weseh kiriye ne? A mutabiqî ku delalet ser temamê efrada bike bîrdem. A tedammunî ku du ew hinik efradê ku di dumnê wî daye. Delaletê ser wan bike. Ne were kalê min. Ha ha. Demekî îsmu me got çi? Îsmu cem ma delle ala kulli wahidin wahidin min tilkel efradî bit-tedammun. Wek tu dê qewm. Tey qewm qewm. Caenî qewm û zeydîn mesela. Qewm tu dibêjî a qewm wadi'ê wed'a wê kêş temamê efrada re, mecmu'ê efrada. Lakîn erê he delaleta wî li ser efrada. He bi tedamune kalê bin. Da ser hebheba bi tedamune. Ne mutabiqî. Îsmû cins, îsmû cins ew yê hanê jî li ser di qismayê kalê bin. Îsmû cinsê îfradî, îsmû cinsê cem'î heye. Di di întihaê de her du wek hev in. Di întihaê de her du wek hev in ha îla mala nîhayetê. Lakin di îbtîdayê de ji hev diqetin. Îsm û cinsê îfradî ji yekê dest pê dike, îsm û cinsê cem'î he ji sisêyan dest pê dike karê. İnşallah çêbû? Aha. Yani ala kulli hal yani ma delle alel qalili vel kethiri ilel vahidi in kane ifradiyen ve ilel selasi in kane cem'iyen. We fehm kir? Ma delle alel kethiri vel qalili ilel vahidi in kane ifradiyen ve ile selasi in kane cem'iyen. İnşallah viya çêbû. Ha ibtida eda şertı qet. Oldu mu abi? İca hinek jî ferqiya wa dixinî. Dibê îsmû cinsê îfradî mulaheza yanî ew ke îtîbara ferda tê de dayê kirin. Îtîbara ferda tê de nayê kirin yanî ji xwe ê ma utliqe alel qelîlî wel kesîr wek ma û turab çengkî be jî ma he û girikkî be jî elê turab û çengkî be jî turab. Erê qurban. Ela kullî hal me viya piştî ku fehm kir wel kelîmu bi kesrî lamî cinsin la cem'un. Cins e ne cem e ke temretîn ke temrin we temretîn. Wek temrin û temretîn. Çawa zanî Delîla te ku cins e ne cem e, îsm û cins e ne cem e, got bîdelîlî qewlihî teala, îdafa delîlî bal qewlihî erê îdafa beyanî ye. Îdafa ev delîl jî ku ev qewlê Allah Teala ye. Tamam kalê. Îleyhî yes'edû ev ya jî bedel ji pêş qewlê xwe. Tamam kalê. Bedel ji pêş wî qewlê Allah Teala jî ev. Îleyhî yes'edul kelimut tayyib. Her bi bal xwe dava, her bi bal xwe dava yes'edû siûdê dike. Berjor diçe. Yanî diçe cihê qebûlê. Bû? Bal Xweda ve bal cihê qebûlê ve. Yes'edul kelimut tayyib. Ji xwe el kelimu failê yes'edu. Et tayyibu sîfetê el kelimu. Mesele li ser et tayyibu. Ava dîqat bike. Et tayyibu ne sîfetê kelimuyê. Demîra el kelimu tê de tune. Demîr tê de ye? Bo ava eger ku kelîm cem' bana ew ê wacib bana tenîsa et-teyyibe. Te yê bigotana et-teyyibetu. Te yê bigotana et-teyyibe. Delîlek dijî. Çawa ev ya delalet dike ku îsmû cinse ne cem'e? Delîlek dijî heye. Ev ya ne ji ewzanê cem'ê ye jî. Malûm e El Munsif ê Îbnû Cinnî he kîtaba Sîbeweyhî we ya xwe te Şafiye he we li van kitêba dema binêrin tê ewzanê cem'ê çi ne? Tê binêrî ku ev kelim, fi'il, erê ne ji ewzanê cem'ê ye. Lê me bi du delîla yek ev qewlê Allah Teala Et-tayyibu, el-kelimu-tayyibu, ê di doya jî ku ne ji ewzanê cem'ê ye kalê. Ne ji ewzanê cem'ê ye. İnşallah çêbû? Yes'adul kelimut tayyibu. Ev ya delîla qewlê ê ewwel. Mezhebê ê cumhurê. Ve qîle cem'un. Hinka jî gotiye cem'a, cem. Erê ne îsim û cins e. Divê çimkî ji sêya berjêr ji sêya berjêr re nayê gotin. Ji sê û sêya berjor tê gotin. A gotiye cem. Tabî qîle aniye li serî tê manayê ne merdiyê ê mele camiyê. Ne merdiyê. He? Qîle me got sîxa temrîdê. Weqî û hem jî ê ewel te dî pêşî de zikir kir. Ew jî delîlek li ser tercîha wî. Ku tercîha îsm û cinsiyeta kelîmê bike. Weqîle cem'un hinka jî gotiye cem'e. Çima? Got heythu la yeqe'u illa ala thelath. Tê wek gavka dinê me got. Got ji bo eh belê. Ya gavka ku me got ji divê te dî ji di dua re yekê re nayê gotin kelîm. Yanî li ser sêya û zêdetir. Sêya û sêya zêde. Ha fesaîden. Si sê û si sê zêdetir karî. Erê. Ya cewaba suala muqedder. Way ayet-i kerîme da. Gotî îleyhî yes'adul kelîmu et-teyyibu. Îleyhî yes'adul kelîmu et-teyyibu. Çima negotî teyyibetu? Eger ma nesbane, gerek gote teyyibetu. Win tev dizanin. Te dî muennesê mecazî, fi'l, wesf, te yî gavê ku bê îsnadkirin bal nefsa wan va, tezkîr û tenîs tê de caiz. Lakîn ku bê çi heqîqî çi mecazî ku bê îsnadkirin bal demîra muennesa va, wacibe îlhaqat tê. Wacibe îlhaqat tê. Eger ev gote et-teyyibetu, ji wan negotiye et-teyyibetu, tu ji wî re dibê çi? Cewab dide. Dibê wel kelimu teyyibu yuewwelu bi ba'dil kelim. Wel kelimu teyyibu di ayetê de yuewwelu bi ba'dil kelim. Yanî ku dibê yuewwelu bi ba'dil kelim lê mesela ew tiştê ku berjor diçe kelîmê teyîb in wek kelîma tewhîdê wek zîkirê din subhanallahî welhamdulillahî ba'dê keliman e. Erê ku ew jî ê teyîb in. Erê qalê bin. Ne ê xebîs in. Ê xebîs gotinê pîs naçin cihê qebûlê kalê bin. Erê bavê. Ê we çaxê demekî kelîm teyîb tê tewîlkirin bi ba'dil kelîm. Binê ku me got ba'dil kelîm yanliş fehm nekin, xelet fehm nekin, ne ku kelam ser hesfa mudafê ha. Ne ku kelam hesfa mudafê ku ba'dû ye. Zahir wer tê fehmkirin. Nexêr. Me'ana wî ev e. Tewîla kelîmê tê kirin bi ba'dul kelîm. Ne bi kelam ser hesfa mudafê ye. Ez ya binê wî te dî ez xet dikişînim. Ba'dul kelîm. Me'ana wê ev e. Adlê yuewwelu bi ba'dul kelîm. Tê tewîlkirin bi ba'dul kelîm. Nezîrê wê Wek tewîla rehmetê bi îhsanê di qewlê Allah Teala de Înne rehmetellahî qerîbun mînel muhsinîn. Binî qerîbun. Divê negotî qerîbetun. Qerîbun mînel muhsinîn. Ê ku wer gotiye demek ew rehmet her ne qeder têya tenîsê tê de heye muennes e yanî îhsan. Qencîkirina Xweda. Îhsana Xweda. Tamam kalê bin. Îhsana Xweda, qencîkirina Xweda nêzîkî ew kê kalê bin. O cana hûn dizanin jî mesela te dî ku demîra muzekkera cara tê îdafekirin bal muennesa va Tê bi tewîla şexsî. Mesela muennes e, tu tewîla wî dikî bi şexsê û tu demîra muzekkera raca dikî bi bavê. Înşallah çêbû? Îca qaîdekî min din e di vir de ez bêjim, tê merce, merce'ê demîrî. Gavê ku muzekker be bi îtîbarekî, yanî bi cîhetekî û muennes be bi îtîbarekî din, caîz e ew demîra ku race'ê bi bal va be tu muzekker jî bînî, muennes jî bînî. We fehm kir bira? Deme merce bi di îtîbar tê de hebe. Bi îtîbarekî muzekker be, bi îtîbarekî muennes be. Ew demîra ku race'ê bi bal va, Ti karî bi muzekkertînî jî bînî û bi muendestînî jî bînî. Înşallah çêbû. Soz. Ev çû. Wel lamu tedî el kelîmetu. Elîf lamê li ser el kelîmetu. Ser kelîmê. Wellamu fîha di el kelîmetu da el kelîmetu da ekalê min lil cinsî elif lam he ha lama te da lama cinsê ye elif lamê cinsê ye cinsê kelîmê heqîqeta kelîmê Mahiyeta kelîmê çi ye? Lefzun wudi'a li ma'nan mufredin. Îca kalê min çima behsa elîflama texîr kir? Tê merdê heq ew bû, cuzê ewel ji el-kelîmetû elîflam e, wî pêş da zikir kirina. Erê birayê ezîz. Ê divê elîflam tê lama tarîfê. Divê şikî ne musteqilê bi mefhûmiyetê. Tê mana herfê ne musteqile di delaleta ser manayê de karê bide. Mihtacê bal dema demî bê vaye. Binê mihtacê bal dema demî bê vaye. Ê te kelîmê zikir kir ku ew tiştê ku bê dem kirin bi bal va jî bê te zikir kirin. El kelîmetu. Ev jî çêbû ji bara kalê min. Elîf lam ê cinsê ne, muxtar jî ev e kalê min. Çunkî mahiyet têne terîfkirin kalê min. Heçî terîfê hene ji heqîqeta re ne. Ha nabe ji efrada re. Gavê ku ji efrada re be bi hezara terîf wê derên meydanê. Va tu û Yûsif birê hev in? Gavê tarîfa we her diya meriv bike, he? Wek ferqa navbeyna şev û rojê, tedî ew ê tarîfê ayrî ji hev çêbin. Tamam roniya min. Îca tu ferdê din deynî serî, em pêşeş hebin li virê, He? Her kes ji me tarîfekî bike, ayrî tarîfekî wê derê meydanê. Îcar ji ber wir tarîf çi ku hene, ê mahiyetan e, ê heqîqetan e. Tamam. Elif lam elif lamê cinsê we ta'u lil wehdetî. Ta jî ta'a wehdetê. Ta, ta'a wehdetê. Elif lamê cins û heqîqet. Ew heqîqeta di zikê temamê efrada da. Û têya li serê jî a wehdetê. Ka di eynî kelîmekî da wehdet û cins li hev dike, ne zitin ji hev re ecêba. Dibe wela munafat e. Lê cewaba wir dide. Cewabek din berî ez têke me viya, Em karin awa jî bibêjin. Wehdet li ser sê qisma ye kalê. Wehdeta cinsî, wehdeta new'î, wehdeta ferdî. Wehdeta cinsî mesela kelîme. Wehdeta new'î mesela wek he herfê, wek îsmê. Erê, a şexsî tê îca wek Zeydê û Emrê û Bekirê ev recul ew recul, ev kelîme ew kelîme. Erê ronek. Ê bira di vir da jî wehdeta cinsî be. Tamam? Wehdeta cinsî be. Ev ya ayrı cevabekî xaricê ji mewdu'ê. Erê qurban. Îja ma munafat tune di nava wehdet û cinsî de dibê na. Wela munafate beynehuma. Munafat di navbeyna cins û wehdetê de tune kalê. İnşallah çêbû? Tune. Çima tune? Got li cewazî îttisafil cinsî bil wehdetî wel wahidî bil cinsiyetî. Ji bo ku caiz e. Tu îttisafa cinsê bikî bû bi wahidê bi wehdetê û tu îttisafa wahidê jî bikî bi cinsiyetê kalê. Bi çeway? Mesela tê bêjî hada cinsul wahidun. Hada cinsul wahidun. Erê kalê min. Bê ku tu wer bêjî. Ve hada ferdun wahidun. Hada cinsul wahidun. He hada ferdun wahidun. Erê babo. Yanî kurtê wî dibin dikarî yekî bikî sîfet ji ê te re. Ema dîsa tê ser wê mana me yê berê ku me got. Dibe her hal di heve wehdeta cinsî ye ew jî. İnşallah çêbû. Demek ki ala kulli hal ittisafa va dibêje ji xwe yuqalu tê gotin hadel cinsu wahidun Hâzel cinsu wahidun ku em vê mutasifê pê ye ne ew sîfetê ê nehwî ha ê îstîlahî. Yani xeber xeber jî jê ye. Ê di vê mîsalê de bûye xeber te hemil kiriye li serê. Weka sîfet ku tê hemilkirin li ser mewsûfê. Yuqal hâzel cinsu wahidun dîqat bikî. Ve hâzel wahidu cinsun. Ve hâzel vâhidu cinsün. Erê kalê. Demek kurtî wî sorun di vir de tune ye li ser teqdîra ku elîf lamê cinsê û tê jî tê ya wehdetê. Ê ve yumkinu hemluha alel ehdil xaricî. Di ehda zêhnî çênabe ji xwe. Berê çend cara me îfade kiriye. A mumkun e hemla elîflama em bikin li ser ê ehda xaricî. Ew ehda xaricî tu dî ku di xaric de wicûd jê re heye. Ew tiştê melûm e di xaric de. Bi çi jî? Bi îradetî el kelîmetîl mezkûretî ala elsînetîn nuhatî. Erê qurba, bi îradekirina ew kelîma ku tê te zikirkirin li ser zimanê ê nehwî ye. Ew kelîma ku tê zikirkirin li ser zimanê feqî ye. Mesela yanî. Eh, yanî bi vî hewayî tu karî hemil bikî li ser ehda xaric. Teyî berê jî serî da me got, Durist e terîflan bikî ê îstîgraq, tu karî bikî ê cins û heqîqet, tu jî behsa elhemdû da. Û tu karî bikî ê ehda xaric, ê ehda zêhnî nabe. Lê belê elîflamê ser ê elkelîmetû te dî îstîgraq tu jê bigirî ne munasib e. Dî efrada tev. Çimkî lazim tê weça ji her ferdekî re tarîfek bi hezara bi sedhezara ew ê tarîf derên meydanê. Elîflamê cins û heqîqet in, tarîf ji heqîqetê re ye. El kelîmetû mahiyeta kelîmê, heqîqeta kelîmê ev. Lefzun wudi'a li ma'nen mufredin. Erê, we sallallahu ala seyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellem ecmaîn.